سەردانە پاپایە ڤاتیکان بۆ هەرێما کوردستانê و هەفدیتنەوەی لەگەڵ سەرۆکە بارزانی و سەرۆکی هەرێما کوردستانê و سەرۆکە حکوومەتە هەرێما کوردستانê و ئەنجامدانە قەداسەتێکê li Hewlêrê دەنگڤدانێکە مەدیایی بە دووبخۆبایینە. ئاژانسە عەرەبی ئەلیەوم گرنگی بە civîna پاپایە ڤاتیکان لەگەڵ سەرۆک بارزانی دا و دێمارچێتە نوچەیەن خۆدا ئاماژە بە گوتنا پاپا فرانسیس کرد و ژێ سەرۆک بارزانی رە گوتبوو مەسیحی لە هەرێما کوردستانê di jiyaneka ئارام و دوور ji مەترسیە داعشê de bûn. هەروەها ماڵپەرە ئەلجمهوریە jî bi heman manşêtê girîngî bê serdana papa bo herêma Kurdistanê û civîna wî li gel serok Barzanî de bû. Heman malperê amaje be gotina Mesrûr Barzanî serokê hikûmeta herêma Kurdistanê kir ku ragihandbû ku hikûmeta herêma Kurdistanê baravaniyê li azadiya ayiniyê li Kurdistanê dike. Ji alî xwe ve jî rojnameya El Ehram bi marşêteka mezin nivîsî bû. Papayê Vatîkan bi encamdana qedasetekê li herêma Kurdistanê dawî bi serdana xwe bo Iraqê îne. Di heftê mehê de Papayê Vatîkan bi serdanekê ji Bexda gihişte herêma Kurdistanê û li Hewlêra paytexta herêma Kurdistanê pêşwazî li Papa Francis hate kirin û Papa Francis serdana Mûslêkir û piştre careke din vegeriya Hewlêrê li yarîgeha Franso Herîrî qedasetek pêşkêş kir û têde cimawerekî mezin amade bû. Dema ku Papa Francis li gel serkirdeyetiya herêma Kurdistanê civîn encam dan. Spasiya wan kir li ser bihewandina bi hezaran Mesîhî ji deşta Neynewa û Mûsilê. Dema ku Daeş êrişî wan devera kir. Tekazîr serwê çendê kir û got ku mijzûva dixwest serdana herêma Kurdistanê bikim û niha ew hêviya min hate bicîkirin.